Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa bîstî ji kitaba bi navê Nehcul Enam, kitaba Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî. Mebhesu adabil eklî, evra ciyê behs û qala edeba xwarin û vexwarinê dike. Xwedê ev teamê di xweş dane te, digel av û fêkî lîbasê li te. Xwedayê Teala Ezze we Celle evan teamên xweş ku dane te, dane bendeê xwe, daye îbadê xwe, digel av û Xwedayê Teala çawa teamê xweş kiriye nîmet û îhsan ji ebdê xwe re, wiha renge ava şêrîn û fêkî û lîbasê li te, cil û kincê ku tu li xwe dikî, Xwedayê Teala evanê hanêka dane te. Tu bê şukrî manendê heywan mexo, we bê mulheza wî tu tiştek mexo. Tu bê şukur weka heywana Tu team û av û fêkî wek heywana tu mexwe. Yanî di wê xwarin û vexwarina ku li pey wî şikrê Xwedê neyê kirinê weka ku dibe wek xwarin û vexwarina heywana lazim e îbadê Xwedê, bendeyê Xwedayê mu'min gava ku ev nîmetê Xwedê lê Bexiş kiriye, îhsan kiriye gava ku xwar şikrê Xweda bike. We bê mulheza wî tu tiştek mexwe û bê mulaheza, bê tesewura ku Xwedayê Teala evî nîmetê hanêka ji te re amade kiriye, bê tesewura Xwedê jî tu ti tiştekî nexwe. Ka tefekur bike, heta xwarinekî ku tê ber meriv meriv dixwe ku gelek alima gotine yanî 360 alem di wan teamê ku Xwedê ji me re amade kiriye heta tê ber me heta em dixwin ku çawa tê de xizmet û xebat û kar kirine lazim e li însanê mu'min gava xwarin û vexwarinê xwar Daîma wê mulaheza ku ev ya nîmetê Xwedê ye û Xwedayê Teala ji bendeê xwe şikrî wî dixwaze, gere vî hanêka were kirin. Bi xwe tu ji bo quweta taetê nebû lezzet û kêf û pir şehwetê. Ferqa di nabeyna însanê bawermend, însanê ehlê îmanê û nabeyna mexlûqê din de gava xwarinekî ku meriv xwar, gere meriv bixwe ji bo ku Xwedayê Teala quweta taetê wî bi meriv re çêbive, ji bo ku meriv ji qudûma nekeve, ji taqet û quweta xwe nekeve, meriv karibe Emr û fermanê Xwedê bi cî bîne, ne ji bona hema lezzetê, ji bo kêfê, ji bo şehwetê. Ez cemaetê tenzîh dikim, xwarineka bi vî hawayî ji xwe heywan jî dike. Yanî xwarina ku Xwedayê Teala ji me re amade kiriye, gava ebdê wî yê mu'min bi niyeta îbadet, bi niyeta ku quwet ji taet re jê re çêbive, Înşeallah bi wê xwarin û vexwarina xwe jî Xudan xêr dibe. Belê gava ku bi vê niyetê bixwe, ew ê lezzetê jî jê bibîne, ew ê kêfê jî jê bibîne û ew ê pê re şehwet jî çêbive, evanê hanêka jî ji xwe lazim in tê wicûdê. Ji bo xwe hevalanî peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Gava ku te qest û niyeta xwarinê kir, ji bo ku hinek heval bi te re hebin, ji xwe re hinek hevala hazir ke. Yanî bi tenê nexwe, ji bo xwarinê, ji bo xwarinê tu ji xwe re hevala peyda bike û dawiyê dest pê bike. Lewra Pêxember eleyhîsselatu wesselam di hinek hedîsa de gotiye, Xeyrut-teami ma kethuret eleyhil eydî, En qencê xwarina, Ew xwarina ew sifra a ku dest li serê pir bin, xêr û bereket dikevê. Di ber zadê paşê jî destan bişo, wekî ku bi kevçik bi xwî qet meşo. Lewra me di serê dersê de got, evra ciyê behs û qalkirina edeba xwarin û vexwarinê ye, Seydayê Mele Xelîl ji îstînbata ku ji Quran û Sunnetê derxistiye ji me re hinek edeba dibêje. Demekî gava ku meriv xwest ku meriv xwarinê bixwe, meriv pêşiyê destê xwe bişo, dawiyê meriv dest bi xwarinê bike. Hem beriya xwarinê û hem piştî xwarinê şûştina desta ew jî ji edeb û adabê xwarinê ye. Wekî ku bi kevçik bişî bixwî qet meşo. Gava ku te bi kevçî xwar yanî ew xwarina ku te bi destan nexwar bi kevçî tenê be tu qet destê xwe neşoyî jî zirar jê çênabe. Lê belê ew xwarina ku bi desta tê xwarin Di şûştina desta de çunkî dest li gelek ciya digere, dibe ku pê re qirêj hebe wexut de hinek mîkrobê ku bi çavan nayênê dîtin belkî temasê destê wî kiribe, di şûştina desta de pir fayde heye. Welew meriv bi kevçî û bi çetela jî bixwe, baş ew e ku beriya xwarinê, piştî xwarinê jî meriv destê xwe bişo. Lê belê eger ku ne bi kevçî be, Şûştina desta daha daha elzem e. Li ser zadê rûnê bi terzek edeb, piyê rastê rake û razî ne çep. Gava ku tu li ser xwarinê rûniştî bi terzekî bi edeb, yanî bira wisa edebekî di rûniştina meriv da hebe, Wê meriv çawa bike piyê rastê rake, nigê rastê wê meriv biçikîne û werazîne çep, meriv nigê çepê jî wê meriv vezelîne têxe binê xwe. Yanî meriv çarmêrgî rûnenê ewî hanêka lewra rûniştineka bi vî terzî dibe sebebê ku zikê meriv zêde fire nebe Û meriv pir zêde xwarineka zêdeyê îhtîyac ji bo xatirê ku meriv nexwe. Lê belê Pêxember eleyhîsselatu weselam car carna ser çoka jî xwarin xwariye, ew jî ji ber xatirê ku em zanibin rûniştineka bi wî hawayî jî caîz e û dibe. Nerazê nepal de dema xwarinê nebê hiş be ba fexr û pir xwarinê. Dema xwarinê gava ku te xwarinê xwar ranezê yanî ranezê mana weka wa însanê ku di xew da be û pala xwe jî nede belîf û filana di dema xwarinê de ne bêhiş be yanî wisa hicûmê xwarinê neke weka bêhişa wek însanê ku Te dî carna kurmanc dibên dibê bê serî û bê çav hicûmê xwarinê kir, bê hişî nebe, ba fexr û û pir xwarinê û bi fexr û bi kîbr û bi quretî jî xwarinê nexwe e belê. Yanî demekî ji edeb û adabê xwarinê di dema xwarinê de meriv nigê rastê bilind bihêle û nigê çepê meriv dirêj ke yanî li serê rûnê Wexud da qaydê ku Peyamber selam car carna li ser çoka jî rûniştiye xwarine, meriv çarmêrgî rûnenê. Lewra di rûniştina çarmêrgî de her çar terefê zik xwe berdide û zik fire dibe, xwarin pir derê û dereng têr dibe. Ev yê hanêka terzeka bêedebî ye û Meriv ranezê yanî gava ku zêde zêde însanekî ku çavî wî di xew da be, xewê lê giran kiribe û bi çavgirtî xwarinê bixwe, ew tam û lezetekî ji xwarinê nabîne û belkî jî bêhed û bêhîsab jî bixwe û meriv pala xwe jî nede. Yanî meriv wexa ev ya jî şe'nê vanê ku dawa kubariyê li xwe dikin, quretî kîbrekî tê de heye. Û bê serî û bê çav jî meriv hicûmê xwarin û vexwarinê neke û bi fexr û quretî jî meriv xwarinê nexwe û xwarina zêde jî meriv nexwe. Daîma dînê Îslamê baxusûs Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam men'a ummeta xwe kiriye ji xwarina pir, lewra gelek nexweşî ji xwarina zêde peyda dibin. Hinik xwey di ber zad û paşê bixo, heramî yû tiştê bi şubhe mexo. Gava ku we sufra xwarinê danî, hinik xweyê jî li berê deynin, lewra di xwarinê de hinik xwarinê ku îhtiyacî bi xweyê çêdibe, meriv li ber zadê deyne û dawiyê dest bi zewade bike, bi team, bi xwarinê bike. Heramî yû tiştê bi şubhe mexo, Tiştê ku heram be, weka malê diziyê, wek malê xesbê, wek malê qumarê wexo te wan xwarinê ku hinek madeyê heram di nava wan de hebin, ev ya gere meriv nexwe û tiştê bi şubhe, ew xwarina ku ka ev malê hanê ka helal e, Yan heram e ku meriv jê ne emîn be, çunkî Pêxemberê Xwedê selat û selamê Xweda lê be gotiye helal jî belî ye, heram jî belî ye. Di navbeyna helal û heram de hinek tiştê şubhelî hene. Ew kesê ku têkeve şubhata dikeve herama. Her wekî wî kesê ku pezê xwe li dora ziyana xelqê diçêrîne, îhtîmala ku ew heywanî û pezî wî têkeve zeviya xelqê, bela ku şubhe ye, gere di sînorê zeviya xelqê de çawa ku çêrandina wî ne caîz e, demekî xwarina malê ku meriv nizanbe helal e, şubhe jî tê de hebe, Seydayê Mela Xelîl dibê hem xwarinê heram û hem tiştê bi şubhe mexwe. Ku goşt girtina te ji heramî bitin, duayê te êdî qebûl nabitin. Çima Seydayê Mela Xelîl tabî îstînbata ku ji dînê Xwedê derxistiye dibê tiştê heram û tiştê bi şubhe mexwe? Lewra eger însanekî ku goşt girtina wî ji heram be, Duayê te êdî qebûl nabitin, ew duayê ku ji wê bedena ku goşt ji heramiyê girtibe ew dua nayê qebûlkirinê. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, yanî ew kesê ku bedena wî ji goştê heram be, ew yê hanîka dua wî nayê qebûlkirinê. Lewra di xwarina di xwarinê de Goşt ji xwarinê çêdibe, ew xwarina hanêka dibe xwîn li bedenê bela dibe. Ew dibê ya Rabbî ya Rabbî, Pêxember selam dibê met'emuhu heram we melbesuhu heram we meşrebuhu heram fe enna yustecabu leh. Ew kesê ku xwarina wî heram be, vexwarina wî heram be, lixwekirina cilî wî heram be, ka ew çawa duayê wî bêne qebûlkirinê? Lazim e ji bo qebûla dua jî gere xwarin û vexwarinê meriv ji helalî be. Heçî hate ber te tu pê radî be, gelek talibê tiştê xweştir mebe. Ji edeb û adabê xwarinê û vexwarinê yek jê ev e, ew xwarina ku hat ber te pê razî be. Yanî xwarinê eybdar meke, nebêje ez vî tiştê hanêka naxwim. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji adetî wî bû, di hedîsa Buxarî Muslimê de derbas dibe, Pêxember xwarinekî ku jê hez bikirana dixwar û a ku jê hez nekirana nedixwar, lê belê îhtîraz li xwarinê nedikir, nedigot vê xwarina hanêka ez naxwim we xwe te awa nedikir. Demekî heçî hate ber te tu pê radî be, ew xwarina ku hate ber te, Şorbe be, savar be, miqarne be, birinc be, goşt be, çi be, xwarina ku hate ber te pê razî be. Gelek talibê tiştê xweştir mebe û pir pir hema taleba xwarinê xweş meke. Yanî di vira de ku Seyda dibê gelek, yanî car carna heqê bendeê Xwedê ye ku meriv xwarinê xweş bixwaze meriv pê gunehkar nabe, lê belê her daîma, her car gere îlla xwarina xweş be, Seyda dibê ev ya tiştekî ne baş e. Gelek talibê tiştê xweştir mebe, yanî tê tiştê ku hat ber te pê razî be. Tu navê Xwedê bîne dest pê bike, wekî ku reha bûyî hemdê bike. Gava ku te dest bi xwarinê kir bi navê Xwedê dest pê bike. Pêxember selam gotiye, Kullu emrîn zîbalîn lem yubde fîhî bi bîsmîllahî fehuwe ebteru. Çi tişt dibe bira bibe, ew tiştê ku bi navê Xwedê neyê destpêkirinê, ew yê hanêka Meqtû'ul bereket e yanî bêbereket e. A loma Seyda dibê tu bi navê Xwedê dest pê bike, yanî gava ku te dest bi xwarinê kir, bêje Bîsmîllahirrehmanirrehîm. û heta sunet e ku meriv bi dengekî bilind jî bêje ji bo ku têkeve bîra ê ku li ser sifreyê rûniştine têkeve bîra wan jî ew jî bi navê Xwedê dest pê bikin. Wekî ku reha bûyî hemdê bike. Gava ku tu ji xwarinê vala bûyî te xwarina xwe dan wê çaxê jî hemdê Xwedê bike bê Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn û exta wan hedîsên merwî ku derheqê duayê xwarinê de hene ewanê hanêka bike. Însanekî eger ku di destpêkê de navê Xwedê ji bîr kir, nekete bîra wî, di nava xwarinê de kete bîra wî, bira bêje Bîsmîllahî ewwelehu we axîrehu, ez dest pê dikim bi navê Xwedê hem di serê xwarina xwe de û hem di dawiya xwarina xwe de, ew jî wî telafî dike. Heta hinek hedîs hene, Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, gotiye gava ku bi navê Xwedê dest pê neke, şeytan pê ra dixwe. Yanî mana ku şeytan pê ra dixwe, şeytan dibe ortax û şirîkê wî emelê wî, yanî Xwedê pê dide ji bîrkirinê, lê belê gava ku însan navê Xwedê tîne ser zimanê xwe bi navê Xwedê dest pê dike, şeytan ji wirê dere. Tu elhemd û îlaf û îxlas bixwin, duayê di merwî jî bê hed bixwin. Yanî gava ku tu ji xwarinê vala bûyî te têr xwar, tu Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Sûreyê Lîlafî Qureyş, Sûreyê Îxlas, Qul huwellahu ehed bixwîne û duayê di merwî jî bê hed bixwin, ewan duayê ku ji Pêxember eleyhîsselatu wesselam hatine rîwayetkirinê di wanê hanêka jî bixweyne. Her wekî mesela meriv bêje çi, Elhemdulillahî ala kullî hal we yaxud da meriv bê Elhemdulillahillezî et'emena we seqana we cealena muslimîn û her wekî meriv bê Elhemdulillahillezî et'emenî haza we rezeqenîhi min xeyrî hewlin minnî wela quwe yanî van duayê ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam kirine însanê mu'min Bendeyê Xwedê, îbadê Xwedayê mu'min ji xwe re têxe prensîp, ji xwe re têxe adet, bi navê Xwedê dest bi xwarinê bike û di pey xwarinê de jî ev van duayê merwî jî bixweyne. Ji ewwel ve sarke kela kel mexo, Ji nav hindir ji nav hindîjorê firaxê mexo. Gava ku xwarineka germ, xwarineka kelandî hate ber te, wisa bi wê kelekelê mexo. Ew ya hanêka zerar dide kezeba însan, dide siheta însan, tenduristiya însan. Ji nav hind ji nav hindîjorê firaxê mexo û ji edebê xwarinê ye Meriv ji jora firaqê nexwe, yanî meriv ji ber xwe de ji kêlek de bixwe. Serê xwe mebe ser firaxê tu car, tu bê terziyê qetmeyî ne diyar. Gava ku meriv xwarinê jî xwar, meriv sa serê xwe bi ser xwarinê de pêl neke, serê xwe nebe ser xwarinê. Lewra gava ku meriv serê xwe dibe ser firaxê, hem ew hulmegulma Xwarinê li ser çavê însan dixe, a dudoya meriv cî li hevalê xwe teng dike, a sêya ev ya terzekî bêedebî ye, dême meriv wê serê xwe nebe ser viraxê, tu bê terziyê qetmeyîne diyar, vî tiştê bêterz yanî bêedeb ku muxalifê edeb û adabê ye, tu car tu viyan nîşan nede. Aman aman dîqat bike, di xwarinê de serê xwe nebe ser sufrê. Heçî ku li ber te hebî wî bixwe, li ber hem nişînê xwezadê mexwe. Ew xwarina ku li ber te ye ji wir bixwe. Li ber hem nişînê xwe, yanî ê ku bi te re xwarinê dixwe, tu ji ber wî, tu kevçiyê xwe li ber wî nexe, xwarina ber wî tu nekişîne bal xwe va. Ev yê hanê ka hem bêedebî ye, û hem jî tiştekî ne di cî de ye. Lê belê gava ku fêkî be, di fêkî de em bêjin sêv, pûrteqal, hinar, hinik xwarin tevlî hev in û dibe ku dilê meriv çû hinarê û li ber meriv tune be, meriv destê xwe dirêjê bi kîjan alî sufrê de bike, meriv kare bike. Di vê mijara hanêka de hedîs jî ji Pêxember eleyhîsselatu wesselam hatine rîwayetkirinê. Peyamber selam derheqê fîkî de gotiye ji sehabîkî re gotiye yanî tu ji kîjan cûreyî hiz dikî destê xwe dirêjê bi bal wî alî va bike lê belê xwarina ku em bêjin team ku meriv dixwe ew ya ji edeb û adabê xwarinê ye meriv ji ber xwe bixwe û meriv destê xwe dirêjê ber hevalê xwe neke. Piçûk çêke Luqman û qenc hel bike. Nezer balî loqma hevalan meke. Loqmeyê xwe piçûçik çêke. Yanî loqmeyê mezin nexe devê xwe bi gewriya xwe da danequrtîne. Loqmeyê xwe piçûçik çêbike û qenc hel bike. Yanî ew loqma ku te kir devê xwe baş wî bicû bira hel bive ew yê hanêka hem ji meîdê re sivikayîkî çêdike û hem ji sihetê re jî çêtir e û sebebê têrxwarinê ku meriv zû têr jî dixwe. Nezer balî loqma hevalan meke, tu carî li loqmê hevalê xwe jî nerêne. Lewra ew ya hem bêedebî ye, hem hevalê merivê ser xwarinê, merivî wî dixe şermê, dibe sebebê kîn û nefretê jî, evana ne ji edeb û adabê xwarinê ne. Bi nanê tu destê xwe paqij meke, bi kêrê yû destek tenê ger meke. Tu carî tu destê xwe bi nan paqij neke. Yanî em bêjin destê meriv şil be weya xwe ta bi rûn be, meriv destê xwe bi nan paqij neke, lewra nan Bereketekî ku Xwedê Teala ji asîman ji me re nazil kiriye, ew yê hanêka hem menen tiştekî nebaş e, dînen tiştekî nebaş e û hem ji edeb û adabê re jî tiştekî ne di cî de ye. Dime bi nanê tu destê xwe paqij meke, bi kêrê yû destek tenê ger meke. Bi kêrê jî û bi destekî bi tenê jî nan jê neke. Yanî heta ku meriv karibe, meriv bi dest. Bi du desta meriv nan ker bike yanî têxe du cî, sê cî, çar cî, pênc cî û bi kêrê jî meriv jê neke çêtir e. Heta ku tu luqma ewil hel nekî, neterze tu luqma duyî çêbikî. Heta ku Te luqma ewil, ji xwe zaten Seydayê Mela Xelîl gotibû, tu luqma xwe piçûçik çêke, ew luqma piçûk jî ku te xiste devê xwe, heta tu wî baş hel nekî, tu wî baş necûyî, ne terz e, yanî ne uygun e, bêedebî ye ku tu luqma didoya çêbikî. Yanî ecele meke, luqma xwe ya piçûçik di devê xwe de xweşik hel bike, bicû û ku te wî da qurtan, îca hê luqma xwe ya didoya çêke. Hilîne heçî hûrbûyî ber piyan, ew e mehrebêşek ji bo hûriyan. Ew xwarina ku ketiye yanî ewan hûrikê ku ji nan ketiye we xota ji birincê ketiye ji xwarinê din heçî wan tiştê ku li ber ew ê hûr bûye ketiye xwarê a ewanê hanêka wana bixwe ew e mihre bêşek ji bo hûriyan ew yê hanêka înşellah dibe sebebê çûndina te ya cennetê û dibe sebebê ku Xwedayê Teala Hûrul-Îna jî têxe nisîbê te. Yanî di vê terz di vê edeba hanêka de gava însanê mu'min îbadê Xwedê bi vê niyetê gava xwarin û vexwarinê bixwe hem hînê edeb û adabê dibe û hem jî sewaba uqbayê, sewaba ji bo roja axretê jî înşallah bi dest dixîne, zeft dike. Ji mêhva nîranî edeb pirtir in, ji bo te çi bêjim ji heddî der in. Edeba xwarinê ji bo ferda çawa hene lê ji bo edeba mêvana diha xesletê edebê henin, ez ji bo te çi bibêjim yanî ji hed pir û pir û pirtir in yanî. Yanî gava ku Çawa lazim e li mezûvan, li xwediyê malê ku hurmetekî bide mêvanê xwe, derheqê vê hurmeta mêvana de gelek gelek hedîsê Pêxember eleyhîsselatu wesselam hene, evan qisayê ku em ji Quranê dertînin, weka hurmeta ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam daye mêvanê xwe, li heyata Pêxember em dirên ew hurmeta ku Hezretî Pêxember daye mêvanê xwe, hakeza hinek Edeb lazim in ji mêvan ra jî. Yanî mêvan gava ku çû malekî gere bê îzna xwediyê malê, gava ku xwediyê malê kur jê ra îşaret kir, bira li wir rûnê. Bira ecela xwarinê li xwediyê malê neke, yanî di nigê wan nexe ferekî sol. Xwediyê malê jî lazim e bi mêvanê xwe ra. Bi muamelekî xweşik û bi dev li ken heta ku mêvanê xwe verêke, yanî edeb û adab ji mêvantiyê re jî gelek gelek hene. Tu rûne bira paşê avê vexo, sêcaranî bîhn de bi mihtin vexo. Îca ji edeba xwarinê derbasê edeba vexwarinê bû, Seyda dibê, Ey birayê misilman, gava ku te xwest tu tî bûyî tu avê vexwî, e, tu pêşiyê rûnî avê li piya nexo, dawiyê avê vexo. Sê caranî bîn de, yanî di yek qurtekî de jî avê nexo, têxe sê cara û bîna xwe bide û bi mihtin, yanî bi mijandin, yanî ji qewlî tirka va suyu emerek içmek, yanî bi mijandin, ne ku hema bi ser gewriya xwe da ke û di carekî de vexo, ew ya terzeka bêedebî ye. Di her carê de Bismillahirrahmanirrahim. Bîna xwe da, cara dudoya dîsa bîsmîllah bêje, cara sêya dîsa bîsmîllah bêje. Lê belê ji edeb û adabê avê ew e ku meriv rûniştî bixwe, nayê mana ku vexwarina li piya jî necayîz e. Hatiye rîwayetkirinê ku Pêxember selam hindik cara li piya jî avê vexwariye, belkî ji bo telîma nasa ku umet zanibe xwarina vexwarina li piya belê ne heram e. Eger ku Nehata dîtin ku Pêxember aleyhisselam li piya avê vexwariye, belkî meriv bigota demekî heram e, ji bo ku ev ew ji meriv re çênebe, ev zenna hanê ka ji meriv re çênebe, belkî Resûlê Xwedê ji bo fireyiyê çêke li ser ummeta xwe. Car heye îşê meriv ecel e, car heye îhtiyacî zêde ye, dibe ku însan li piya jî avê bixwe caîz e, lê belê Esil tê de gava ku însanekî xwest avê vexwe, bira rûnê û hê avê bixwe, di serê vexwarina xwe de bîsmîllah bêje, carekî xwar bira bîna xwe bide, cara duya, cara sêya hê ava xwe vexwe. Bi navî wî her carî dest pê bike, li nik axirê wan tu hemdê bike. Bi di her sê cara de jî bira bi navê Xwedê dest pê bike, yanî Bîsmîllahirrahmanirrahîm wa ya xwe ta Bîsmîllah li nik axirê wan, yanî li nik qurta sêya a dawî bira hemdê Xwedayê Teala jî bike, bê Elhamdulillah hemd ji Xwedê re Xwedê Teala evê vexwarina hanêka kir nîmet ji me re da me. Ji fêkî tu burhê bide ê şêrîn, ji bo te dewa in wekî hingivîn. Malûm Xwedayê Teala Ezze we Celle cûr bi cûre ê fêkiya jî kiriye îhsan ji îbadê xwe re çêkiriye. Seydayê Mela Xelîn dibê di xwarina fêkiya de jî tu giraniya xwe bide ser fêkiyê şêrîn ji bo te dewa in. Yanî fêkiyê şêrîn ji bo te Evana tedawî ne weka hingiv. Yanî ku Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye, We fîhî şîfaun linnas, gotiye yanî di xwarina hingiv de şîfa heye. Ev yanêka ne elel îtlaq e. Yanî di exleb û pirayiyê hingiv de şîfa heye. Lê belê gava ku bi tewsiya doktora dibe ku ji hinkî însana re Hunguv zerar be jî eviya nayê mana ku wayê eviya ji şîfatiya xwe ket. Mesela her wekî van însanê ku nexweşê şekir in, belkî hunguv jî şêrîn be ji wan re zerar be weya xwe te hinik nexweşînê din hebin ku hunguv li wan neyê. Ewana xaric lê belê exleb Seydayê Mela Xelîl dibê di fêkiya de tu hunerê xwe bide ser ê şêrîn her wekî hunguv ku tê de şîfa heye. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi qedr û bi rûmet, em hatin ser dawiya beşa bîstî, înşellah di beşa 21 de em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.